نونەرê Wilayetên Yekgirtî yê karûbarên Sûriye Jîm Cefrî tekez kir ku Washington nema planan ji bo vekşandina hêzên xwe ji Sûriye berî dawiya salê berhev dike û got jî ku ew lezê di wergirtina wê binkavê de nakin. Cifrî ku dîplomatkarekî navdar e ji rojnamavanan re tekez kir ku wê hêzên Amerîka li Sûriye bimînin bi mebesta ji navbirina Daişê bi temamî û vekşandina çekdarên Îranê û baweriya xwe bi piştevaniya Serokê Amerîka Donald Trump ji siyaseteke çalaktir li Sûriye derbirand. Wî dîplomatkarî tekez kir ku nêzîkî 2200 leşkerên Amerîka li Sûriye niha dimînin û bêhtiriya wan di prosên leşkerî de di jî Daişê beşdariyê dikin. Cifrî ret kir ku behsa tuhilmetên leşkerî nû li Sûriye bike û balkişand serbiryara Washington derbarî pêşkêşkirina destpêşxeriyeke dîplomasî mezin li netewên yekgirtî û li platformên dî yên bikaranîna hemû alavên aborî li xwe digire. Rojnameya Washington Post ji aliyê xwe de ew yek dît û wekû ferzkirina sezayên bêhtir li ser Rûsye û Îranê û retkirina beşdariya wan dijîn û avakirina deverên dibin kontrola Esed de. Derbarî pirsamana Beşar Esed di desthilatê de şandeyê Amerîka got ku divê Esed nemîne û pêşeroja wî nîne lê nehiştina wî nekarê Amerîka ye. Cefrî hoşdarî dan ku wê Amerîka her hilmeteke leşkerî ji çekdarên Esed re û hevpeymanên wî li Idlibê wekû bilindkirineke ji astê şer re ku ne di cihê xwe de ye bibîne û wê hemû alavên xwe bikarbîne li dijî encamdana wê yekê û amaje kir ku gelek belge hene li ser hebûna çekên kîmawî di dest rejîma Esed de û gef kir ku Wilayetên Yekgirtî wê yekê naborînin.